Batini parêzî navê helwest û tevgereke dînî ye ku dibêje di dînê İslamê de li gel maneya xwe a zahîrî hemû tişt xwediyê maneyekê batinî ne. Ango hemû tişt xwediyê maneyekê derûnî, kûr û nexuyan e. Li gor vê ferasetê heke meriv bi navaroka Qur'anê û bi maneya tevahiya tiştên qedexekirî bizanibe, wê demê pêdivî bi zahîriya wan namîne. Li gor vê nêrînê destpêka gerdûn û hebûnê tune. Bi gotinekê din gerdûn û hebûnatî bêdestpêkin. Batinî parêz wiha diparêzin ku gerdûn ji valahiyê derneketiye û madde jî bêdestpêk e. Baweriya xwe bi pêxember û îmaman dihînin. Lêbelê axiretê înkar dikin û kirasguherînê ango tenasuhê diparêzin. Li gor vê ekolê xuyakirina der bi tenê qaşilê heqîqetê ye. Batın yan jî maneya veşartî jî gewher e û divê meriv bikaribe têbigê ji wasf û maneyên veşartî yên hemû dînên cîhanê. Rêya vê yekê jî ne tefsîra dogme û baweriyên bingehîn yên dînî ye, zanîna maneya esasî ye û nifteya maneya esasî jî têgihiştina maneya razdar a peyva ye. Bi vî hawê batinî parêzan Qur'anê li gor dilê xwe ravekirine û ji bo eşkerekirina maneyên veşartî yên ayetên Qur'anê berî xwe dane rêya zanîna maneya esasî, ango têvile. Girêdayî vê xalê ji rave yan şiroveya ku dixwaze xwe bigihîne maneya veşartî a metnekê dînî re jî tefsîra batinî hatiye gotin.